Temaşevanên hêja li ser mijara niqumbûna wê belemeya ku 22 kes tê de jiyana xwe ji dest dayîn, niha Mihemed Salih Serokê Komeleya Alîkariya Penaberên Sûriyeyê li Ezmîrê û ji Ezmîrê wê bi me re bê. Dem baş. Dem baş. Mamoste Mihemed çi zanyarî li ser wê belemê ya ku niqum bûyî di deryaya Îcê de li cem te hene? Spas ji we re û roj baş, dem baş ji hemû temaşevanên hêja. Ser çavan mamoste. Belê carek din vê sibehê me çavê xwe vekir li xeberek ne baş, nûçak ne durist. Cardî bi serê penaberê Sûrî de hatibû 22 kes li gor melûmatê ku gihiştine me di nêzîkî Behra Îce de li nêzîkî bajarokekî Datça jêr tê gotin li tabiê wîlayeta Mola ye. Li wê de vê carê ne balame vê carê qeyikek ji vanê ev ê siyahetê ye, qeyikek ji vanê kevn e, dirêjbûna wê 20 metro ye. Lê mixabin zêdî hejmara wê penaber lê kiribûn, belkî hejmara penabera gihabû 260, 270 kes lê hatibûn siwarkirin û piştî ku heşt mîla di hundirê avê de, di hundirê behra Îce de derbas bûbû, Ma'al esef nikarîbû dewam bikira û çû xwarê. Li gor bilgî û melûmatê ku ji me re hatine heta anha 22 kes tê de şehîd ketine, ji nav wana çar zarok in, heşt pîrek in û ê li ber avê, qeweta li ber avê ê Tirkiya çûn bi wa bi 245 kes ji wana ê ku sax karîbûn xelas bikin, ê dijî cesedê 22 kesa di di wê avê de derxistin an avêstin. Tu weke Serokê Komeleya Alîkariya Penaberên Sûriyeyê li Ezmîrê, li Ezmîrê rewşa em bêjin penaberan yên ku berê xwe didin Ewropayê çawa ye? Kêmtir nebûne yan jî hîn jî ew pêl wek berê ye bi nêzîkbûna zivistanê? Bi nêzîkbûna zivistanê re bê guman wê kêm bibin çimkî ku bêtir tirs ji avê bêtir hatiye kirin pêlê avê zêdetir dibin. A di du wa jî piştî dîtina ku hero nûçak nebaşî ji ji behrê ji me re tê ji ji ber vî hawî hinekî penaber hejmara wan bi derketinê re kêm dibe û bi taybetî jî roja îro 15 mehê yê 15 mehê jî wek wek eylemekê wek çûnak li Edirna hebû ku dixwestin dev ji behrê biqerin berê xwe bidin bi bejayê karibin berê xwe bidin Yunanistanê, Bulgaristanê. Ji ber vî hawî jî hejmarek mezin ji penabera îro sê çar ro dikişine aliyê Stenbolê berê xwe didin Edirna dixwazin herin ser sînorê Pazar Xûle a di neqeba Tirkiye û Yunanistanê de ye. Wek melûmatê ku anha em dizanin nêzîkî 4500 heta 5000 kes li ber li ber deriyê Edirne kom bûne û dixwazin bi zorê bi meşê bi bejayê bi berê xwe bidin Yunanistanê. Waliyê Edirne berî du saeta gotine got ku em nikarin ji we re rê vekin ku hûn karibin bi meşê herin lê ewana tevlî wilo jî guh nedane kesî û li ana li ser riya berê xwe didin qatiyê Pazar Xûle. Lê hejmarek mezin jî anha di garajê Stenbolê de li bende otobîsan e, li bende basan e, rê bi dest wan nakeve, otobîs nemane ku rahijin wan. Belê hûn weke Komeleya Alîkariyê hûn çawa alîkariya penaberan dikin li Ezmîrê? Çi jorên alîkariya hûn pêşkêş dikin? Taban bajarekî ji penaberan re biyanî tê, bi zimanê Tirkî nizanin, coğrafya Ezmîrê nas nakin. Gelek kêmayî wan di vê meselê de em ji wan re dibin wek rêber, em ji wan re dibin wek dîtina ciha, wek kirêkirina xaniya, wek dîti birina wan li misteşqesxana û misteşfeyata wan digerînin. Hacetê wanî talîmê, hacetê wanî hiqûqî. Tercuman, tercumanî ku li berdevkê dewletê tiştên ji wan lazim bibin tercumaniyê em ji wan re dikin û em ji wan re dibin rêberî bi heme karê rojane ê ku ji wan tê xwestin. Mihemed Salih, Serokê Komeleya Alîkariya Penaberên Sûriyeyê ji Ezmîrê Tidmere bû, gelek spas.